Gelek spas kak Derûn heman wek ser riya kak Mihêdîn bimeşin ew piştî ku xelekî yek dawî ye ew rojên ku derabûrdû de ne car heye me qiseyên ciwan kirine car heye qiseyên nedirust kirine eger tiştin hebin me baş kiribê ew a fedlê xwe ye û eger kêmasîk jî hebê wela ew huzûzê nefsî me ye û şeytan e û Xwedê Teala me efû bike jî înşallah. We hêvîdar in ku dost û hevalan jî gerdenê me azad bikin. Babeta ku hûn behs dikin min cahil im. Hiş kere bo we bêjim. Min nezan im di ew mewzûa de de. Min cahil im di ew babeta de ji ber ku babetekî taze ye. Babetekî nû e. Pêwîst e yanî zanyarîkî baş bê kirin, mamosteyên ayînî li gel derûnnasa, li gel civaknasa rûnin, karibin Hin tişta bi hev ve girê din heta çareseriyekê çêbikin. Bêguman çareseriya ku Doktor Xanî got me hemû wê dibêjin meke. Ewa rast e yanî. Lê bi tebîeta xwe wek beşer em qabilî xeta in. Em qabilî bikevine kêmasî de, em qabilî bikevine şaşî de. Ewa tebîet e. Ji ber wê yekê meke ewa herî rast e. Lê eger hat û kir. Çareserî çi ye? Ew çareseriye heta ista min wek yanî minî dîn tiştekî nabînim. Çima ez nabînim? Ji ber ku dîn bingehê esasî ne. Ji bo xatirê ku tu wan bingeha daxê erdî waqi û tetbîqî bikî muhtacî fuqeha ye. Ez zan dikim bi dihê bername ew nuqte me gotiye. Fuqehaê me xizmetekî gelekî mezin kirin. Bersiva gelek tişta jî dan, heta demekê di fiqhê me îslamî de heye em jê re bijin el-fiqhê el-îftîradî. Tiştekî nebûwa. Dibê eger wa bû bersiv wa ye. Eger wa bû wê bersiv wî rengî bê. Lê bedaxewa negihiştine ew deme ku bêjin wela enternetî wê peyde bibê, fêsbûk û tîktok wê peyde bibê, ew tehdîsatê hana wê peyde bin, bersivekî peyde bikin. Ji ber wê yekê rastî babetekî gelekî taze ye, çend îşkaliyat peyde dibin. Mewzûî tobe wê çawa bê? Pêwîst e însanekî ku xetayek kiribê gelek tobe bikê. Aya aya wextê ku kêmasîkî di komelgehê me yê qedîm de berî demê sosyal medya de mewdûê tobe li gel hinek hedîthên Pêxember aleyhî selatû weselam, li gel hin nerînên fuqeha û ulemayê me tewbe bi rengekî dihate naskirin. Aya mewdûê sitarê wê çawa ye? Pirsa te bûr de bû. Mewdûê sitarê wê çawa ê naskirin? Hedîthekî Pêxember aleyhî selatû weselam heye dibêje ew kesê ku mirovekî mu'min sitare bike roja qiyametê Xwedê Teala wî sitare dike. Teyib aya ku ket û şaş nekir û hat û li ser sosyal medya ew şaşî ew xeletî kir. Stare piştî stare mewdûê eleniyet. Ez ê bêjim here careke dî meselen ez zan dikim babetekî salê rabirdû de me behsê dî ser gerden azadî kir me got gerek eger ew gerden azadî li gel nav cemaetekê bê gerek were nav wê cemaetê daxwazê lêborîn bikê. Ê aye ser sosyal medya cemaetekî zor gewre heye û cemaetekî zor xerîbî heye. Aye ges hene guhdar bikin katî min morim bêjim ez denûr ne derûn were ser sosyal medya ser tûktokê çawa te qise bo min got êsta were îtîzarî bike. Temam. Katî go qise kir 50 kesî lê guhdar kir. Êsta were taze bikê îhtîmala hezar kes lê guhdar bikê. Di wir de yek nuqtekî dî kêşeyî min dirust dibê. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Her kesê ku gunehekî bike qabil e ku efû bibê illa ew kesê ku hişkere dikin. Aya ev mewzûe werê careke dî bênê îtîzarê bike dikeve mewzûê hişkerbûn de yan na? Yanî ew ku gelek nuqatên giring hene bersivî wêna di sosyal medyayê de heta êsta dev me nînin. Ji ber wê yekê rastî Di wextê ku di komelgeha me yî normal de bê sosyal medya katê ku însan şaşîk dikir me digot başîkê jî bike. Innel hesenatî yuzhibne seyyiat. Aya wek katê ku te komentekî ser min dirust dikir yan jî meqalekî dirust kir vîdeokî dirust kir paşî werê te vîdeokî eksê wêna temamen dirust bikê bidê diyarkirin kaka ewa şaş bû. Aya ewa bû neşrê fedîhet? Ji ber ku ayetekî Qur'ana pîroz jî heye Innellezîne yuhibbûne en teşî'el fahîşetu fillezîne amenû yanî gelek xalên girîng hene girêdayî re mewdûê gerden azadiyê de di wê komela me de berî esrê sosyal medya de. Ji ber ku komelgeh. Girêdayî bû, mehdûd bû, data winda dibû, di gundekî de şaşiyek çêdibû, xelatiyek çêdibû, her dimir yanî piştî yek saet, du saet lêborîn dixwestin, tewaw dibû. Xeme jêr gila tewaw. Êsta ew data heta heta dimênê piştî mirinê te û roj heta belkî heta roja qiyametê ew data dimênê. Dêmek gelek nuqte hene pêwîst e ji ber wê yekê axiftina min tenê min ha bikire bi rengekî bidime diyarkirin çê pirsgirêk hene ji ber wê yekê qisedana min nîne. Pêwîst e mamosteyên anî, fuqehaê me li gel derûnnasa, li gel civaknasa danîşin, bi hev re fikir bikin, hizir bikin, babetekî taze hatiye, çilo ev mewzûe pêşkêş bikin ji milet re, piştî pêşkêşkirinê wêna jî pêwîstiya min bi Seydayê Casim heye, bi murşid heye, li ser minber, di camî de, di li gel derûnî de em ew babete bikine esas ji bo xatirê nav xelkê de bela bê, Ji ber ku me komelgehekî musulman in, katê ku me dibêjin ewa urf e, ewa kultûr e, divê tu ji bîr nekî ew urf û ew kultûr îstimdadî qeweta xwe dikê ji araê fuqeha e. Gelek meşakilî me hene, urfî car heye cawaz e, carê urfî heye xelet e, ew nerîna feqîhekî ye. Dîse jî ji ber ku îslam katê ku me dibêjin îslam salih e ji her zeman û mekanekî re, selahiyeta îslam ji her zeman û mekanekî re deriya wan aqilmenda de ye, deriya fuqeha û derûnnas û civaknas û siyasetmedara de ye, ew kesê ku karibin muwakebê bikin bêyî ku bîngehê îslamê winda bikin, yanî li ser wan bîngeha tiştekî ava bikin. Dest xweş. Dest xweş. Wala tozek reşbînane ye. Mijareke zor giring e. بەڵام تۆزێ ڕەشبینانەیە دکتۆر. دەی بیوەرە لای پیاوە گەشبینەکەمان. ئەرێ وەڵا بۆ ئێستا ئەرێ وەڵا. ئەخە منیش بۆیە ویستم ئەوە بڵێم بڵێی ئەگەر لای تۆش ڕەشبینی هەبێت یەعنی تەواو کۆتایی دێ. قوڕمان بەسەر. حەلمان بۆیە بڕێ وردە حەلمانە. ئەگەر ڕەشبین بێژی یانی ئەگەر سەیداژی وەکەمە بێژێ بەردیسە نەبێ ڕەشبین بەرە بێ هەوار بەرە بێ قیری مامۆستەیەن مە زانەیەن مە بەرە سەر وێ بابەتێ ئیش بکن دیسە نەڕەشبینە. یاسا. یاسا دیسە ناڤێ نەوێ ناڤێ نا نەڕەشبینی کە. خانی و خەزنەوی دانیشتوون یەکەمجار زۆر بەلایانەوە مویم نییە بەیانی لە کاتی نان خواردنا ئەڵێم ئەو فاتمە خان چۆن بوو ئەوە گەیانێ بۆ کەلار ئەوە هی فاتمە بوو ئەو ئەوە هی فاتمە بۆمە وێنە دروستە بەخوا فاتمە شتێکی هەیە ئەگەر وەو جۆرەش نییە هەر ئەسڵێکی هەیە وەنیە وێنەیەک دروستەکەن ئێستا بابەتەکە لە جنێو هاتووەتە دەرەوە دکتۆر خۆتەزانی چیرۆکێ بۆ دروست دەکەن ئەمە ئیسرائیل لە پشتێتی ئەمە نازانم هەر عینەن ئەو کللتوری کە سە ساڵ پێش ئێستا بۆ پیاوە گەورەکانی ئەم وڵاتە دروستەکرا بە مەحوی وترا فلان و بەنالی وترا فیسار و بەم وترا جاشی ئێستا چیرۆکەکان گەورەتر بوون بۆ چیرۆکی ئەخلاقی و کۆمەڵایەتیش جان. بەری گو دکتۆر محێدین یەک قسە بکەم جان. ئەو تشتێ گو تێ کردن دە حالەتی خۆ هەنە من بێژم من و دەروون. باش. دەروون یان وێ ببینێ من کارەکی نەباش کریە وێ هەرێ بنیڤسێنێ سەر تیک تۆک ئەنتەرنێت کابێ کودێ یان ژی نییە گۆهدار کریە. وایە. دکتۆر محێدینی بۆی گۆتیە. وایە. ئەگەر تە نەدیتیە دکتۆر محێدینی گۆتیە li gorî ayînî îslam tu gunehkarekî mezin î ji ber gotina xwedanî belgeyî. Çwan e. Qusûr efû ke birayî gewreyî bes navê te jî sîfetî te jî li gorî îslam fasiq e. Ya eyyuhellezîne amenû. Eme li haletêka bîstûme. Te bihîstiye. Doktor Mihêdîn bo te got. rast e. Narzanm û belgem niye. Doktor Mihêdîn bo te got go te dît murşid wa kir wa kir wa kir. Te jî hat bala kir. Sîfetî te navê te li gorî şerîetê îslam dûr ji te. Fasiq ji ber ku ayeta Qur'ana pîroz navê fasiq lê kiriye. Ya eyyuhellezîne amenû gelî kesên behwermend în caekum fasiqun efû ke îşaretê min yanî yanî fenavê fasiq lê tê kirin. Hedîsê pêxember hedîsê pêxember jî dibêjê bi'se metiyetu reculî ze'emu pîstirîn îsbat û delîl ji piyawekî re ku bêjê wa dibêjin. Ev haleta got te nebihîstiye. Haletî duwem Girîman rast e. Te dîtiye bi çavan murşid ketiye xeta de. Aye murşid kete xeta de werê ew xetaa bela bikê baş e? Pêxember eleyhî selatû weselam re ji sehabî re ji Huzeylê Eselemî ê got ji Maiz dehf da got werî îtîrafî zinayê bikê got a gel perde li gel te nebû hella setertehu bithewbik te netwanîbû ebayê xwe ji xwe kê li gel ew stare bikê. Kerem ke daxwaza lê bû dikim. ئەمە هیوادارم شتێکمان کردبێ و یەک تەوقەی گەرم و گوڕیش با بکەین دکتۆر گیان. یەک پێش گردنمان نازانێت کاک دەروون. قوربانی دڵم ئێمە هەمیشە تەوقەمان کردووە ڕاحەت. یەڵا سپاس.